Çîroka me li diyaran, rehmet dê û bavê guhdaran. Erê temaşevanên ezîz, em bi bernameyek nû û bi bernameya çîrokbêj mêvanê we ne. Salên berê dema ku ceyran tune bû û em zar di bin tara oda de guhdarvanê çîrokbêjan bûn, wan li wisa dest bi çîrokên xwe dikirin. Çîrokbêj, dengbêj û radyoya Revanê çi xweş hişê me tijî dikirin û şev û rojên me, xewn û xeyalên me dewlemend dikirin. Em ê di vê bernameya xwe ya çîrokbêj de hewl bidin ku mîrateya wan bişopînin. Ji bîrbûyîyan bi bîr bînin, deng bidin dengê bêdengan. Dema ku kêmasiyek jî çêbû, em ê xwe bispêrin dilên we yên ezîz û bilind. Dema li ser çîroka Keremê Qolaxasî dixebitîm, dostan ji min re derê çîrokeke dinê vekirin. Zero. Li gorî gotina wan Zero jina Simayîl Axayê Şikakî ango Simko ye. Keybanûya qonaxa wî ye. Hesûdiyê hêwiyan hîmê hêlîna wê hejandine, Simko bi xeyba xapiyaye, ew berdaye û rê daye. Zero jî xwe bi şervanekî Şêx Seîd û Siv girtiye û bayê felekê ew avîtiye Qereya Zî Erziromê. Heya dawiya emrê xwe jî li wir jiyaye. Ji bo hundirê çîrokê bêtir dagirim, min demildest li pirtûkên derbarê Simko de hatibûn nivîsandin nihêrî. Lê di derbarê Zero de tu agahî tune bû. Min xwe avêt ber bextê behra înternetê. Na, Zero li wir jî tune bû. Ez çend lêkolîner û nivîskarên ku li ser Simko û Rojhilat xebitîbûn geriyam, wan jî gotin, Na, me navê Zero qet nebihîstiye. Vê rewşê mijar ji bo min bêtir balkêş kir. Ez disa vegeriyam derê dostan. Dostan ez birim ber derê kurê Zero, kekê Îhsan. Wî hemû bihîstinên min sererast dikir. Min li gorî parvekirinan çîroka xwe nivîsî, xelas kir. Lê dor ku hat parîvekirinê, dudiliyekê ez hildam. Gelo min parîve bikira? Ji ber ku seriyekî çîroka min digihîşte Simko Axayê ku di dîrokê de ji bo Kurda giraniyeke wî hebû. Vê dudiliya min demekê kişand. Lê şevekê jineke pîr hate xewna min. Di dîwanekê de bi tena serê xwe rûniştibû. Qelûna dirêje di nav tiliyên marmûdî de li ser lêvan bû. Ji kûr kûr dûr dida cixara xwe. Li ser tepsiyeke zîv fîncaneke qehwê hebû, li ser fîncanê şiklê du aşiqan. Çavên wê yên qehweyî li ser min bûn. Di navbera her du biriyan de deqek, di difnê wê de xizêmek hebû, kevrekî keskî yaqût li ser bû. Biskên bi hine di ber guhan re ber bi hinarikên geş badayî bûn. Ne ew diaxivî ne jî ez. Lê awirên wê ez qamçî dikirim. Çi nedigot ku. Li hember wê di darizandina axiretê de bû. Xwîdana sekaretê ser min ketibû. Ez ku şiyar bûm di nav avê de mabûm. Hişê min qet pê pirsa gelo ew kî bû? Neket. Erê ew zero bû. Ji me û min xeyîd bû. Ji ber ku hatibû ji bîrkirin. Ji min re qasidên xwe şandibûn. Min ew guhdar kiribûn lê ji nebihîstî ve hatibû. Bêqederiyek jiyabû. Xerîbî û hesretî kişandibû. Bi emrekî eşqek veşartibû. Em bi zanebûn û nezanbûn jê bêxeber bûn. Niha jî bi şikl û şemalê xwe hatibû û ji pêsîran bida girtibû. Lê li pey vê xewnê ez êdî bi biryar im. Ez ê ji we re çîroka Zero bêjim. Zero jina Simko Axa ye ya sêyemîn e. Muhtebera dotmama wî û Fexriyeya Ecem jê mezintir in. Çend jî cariyê wî hene. Lê kes ji bejn û bal û bedewiyê de. Nikare avê destê Zero bike. Dema avê vedixwe ji qirikê de tê xanê. Simko herî pir ji Zero hez dike. Dengbêje jî Zero. Simko dema tê oda wê strana jê dixwaze, taybetî jî strana Gulêya dengbêj a ji Evdalê Zeynikê mihibê dilê xwe re dibêje. Evdal, were destê min bigire, em herin mala me. Ji te re daynim orxan û doşegên qedîfe. Ji te pirsîn, gotin îkrama Gulê çi ye? Bêje îkrama Gulê serê 77 bavê min zêdetir e. Dengê Zero yê bi qedîfe ji xwe diçe, ji xew re diçe Simko. Hêwî û cariye hesûdiya dikin. Rojekê kurê Simko yê ji Muhteber Xanimê bûye digirî. Zero jî hew zane ku kurê ji cariyeyê ye. Dibêje wî bîjî herem aş bikin. Hetka me birand. Ez ê bêm bifetisîm. Hêwî û carî naxwin ve naxwin diçin ji Simko re dibêjin ku Zero ji kurê te re, ji welîahtê te re dibêje bîjî heram tê bifetisîne. Hey hest direve, zîn dikeve, bêhna Simko teng dibe. Ji Zero dipirse, Zero derewa nake. Dibêje min got lê, lê Simko lêya wê guhdar nake. Dibêje min tu berdayî, berdayî, berdayî. Û ji bo nebe qatilê Zero, dema vedigere dîwanê, Serhedî li dîwanê rûniştine, Simko ji şerwanên Şêx Seîd yên ku li pey serhildanê xwe spartine wî re dibêje Serhedî. Wan jî biryara vegerê girtibûye. Ji bo xatirxwastinê hatibûne dîwana Simko. Simko ji rasterast bi awayekî hêrs dibêje, Gelî Serhedî, ji we kî a niha vê zeroya bêbav Ji xwe re hilde bibe ez tu tiştekî nabêjim. Li huzûra we jî dibêjim ku min ew berda, berda, berda. Serhedî ditirsin. Her yek ji ber xwe ve dibêje ku Simko me diceribîne. Di binê vê gotinê de lîstikek heye. Em ê ça jina wî ya bi merî hildin û bibin. Pir jî berde ye. Tu kes xwe nade ber. Dema ku Simko cara sêyemîn dibêje û sê destê xwe bilind dike, destûrê dixwaze. Dibêje, Temam axa, ez ê bibim. Xwediyê pêşniyarê Simko ye, lê ev gotina Ûsê wek kêrê li ser dilê wî rûdine. Pêşniyara xwe poşman e, lê gotin carê ji devê axê derketiye û sê caran jî gotiye min berda. Li gorî qewlê şerîetê jî nikah betal bûye. Ûsê yekî qemer û kinik e. Simko bi hêrs ji Ûsê re dibêje, Gedê reş, rabe dîvanê derkeve. Wê bêbavê jî hilde vî erdî terk bikin. Bi ca min herin. Ez ê qasekî şûnda siyara pey wexim li ku derê hûn girtin dê we zêl zêlî bikin. Du hespa dikişînin, Zero û Ûsê bi bê re dibezin. Ji bo şopê bide windakirin, Zero rêyeke din tarîf dike. Derdikevin tên Qereyazî. Zero bi Ûsê re pênc şeş sala zewicî dimîne. Ûsê dimire û Zero bî û bêkes dimîne. Bedew e. Fetulahê deh sala jê piçûktir dibe xwazgînî. Zero pê re dizewice. Roja ku Simko di dîvana xwe de wê pêşniyarê dike, Fetulah jî li wê derê ye. Lê wê gavê 17 û 18 salî ye. Heyranê bedewiya Zero ye. Dilê wî kirekir e. Lê belê çavê wî naxwe, nabire. Wê rojê nagihîje mirazê xwe. Lê bi mirina Wisê re digihîje mirazê xwe. Zero ji pey zareke qîzîn ji zar re tê birîn. Ji bo zarên Fetullah çêbin, taybetî jî zarê kurîn wî bi destê xwe dizewicne. Lê dewsa Zero ba Fetullah cuda ye. Mihuba dilê wî xanim û xatuna mala wî ye. Erê Simko berdabû, rê dabûyê. Di pey Simko re du cara mêr kiribû. Her du mêr jî aşiqê wê bûne. Lê ew heya dawiya emrê xwe aşiqê Simko dimîne. Zero ne jina patîn û dotinê ye. Jina cumata ye. Ji çayê û qehvê zaf hez dike. Taybetî jî bi xwe çêdike. Dema ku xebera kuştina Simko dibîse, guliyên xwe jê dike. Cilên reş va jî dike, li xwe dike. Bi mehan xeznî dimîne. Dilorîne, dibêje kula Simayîl Axayê Şikakî heta roja qiyametê ji dilê min dernayê. Bethemê kurê Qotazê Birêwî di sala 1978 de ji bo meta xwe dertê tê Qereyazî, gundê Qisqaniyê.